Em diçîne Şamê temaşevanên Rûdaw şandeke Hesedê bi serokatiya Mazlûm Ebdî li Şamê ye dê Vivian Fetah nûçegihana Rûdawê zanyariyên zêdetir de vê derbarê de bide me. Vivian dema te baş be. Endamên şandê kî ne û dê li gel kê jî bicivin zanyariyan li ser vê yekê bide me. Hewar dem baş. Ev şand ev şanda ku ji aliyê belê ji aliyê Bakur Rojhilatî Sûriyê ve ji aliyê Rêveberiya Xweser ve hatine Şamê û niha ji sê kesan pêk tê û niha li Şamê ne di danûstandinan de berdewam in di civînê de ne niha. Ew şand ji Fermandarê Giştî Hêzên Sûriya Demokrat Mezlûm Ebdê pêk tê ji endamên Rêvebirina Hêzên Sûriya Demokrat endamên serkirdeyê yanî Sîpan Hemo û Sozdar Hacî pêk tê ev şanda ya. Bi berpirsên pile bilind yên serbazî yên hikûmeta Sûriyê re niha di civînê de ne û mijara sereke ji xwe tevlîbûna HSDê, tevlîbûna Hêzên Sûriya Demokrat ji bo nav artêşa Sûriyê ye. Piştî ku 29ê meha derbasbûyî hawar, 29ê meha duwazdan ya sala derbasbûyî ji xwe dema ku Hêzên Sûriya Demokrat HSDê ragihand ku ji ber pirsgirêkên teknîkî serdana Mezlûm Ebdî hatiye paşdexistin, Ji wê demê ve wate ev heyama hefteyekê ye, ji wê demê ve îro çarê mehê, çarê meha 12 ev serdan hate pêkanîn, hate bicîkirin. Îro danê sibê bi balafirên Emrîkî ev şanda Rêveberiya Xweser, ev şanda Hêzên Sûriya Demokrat gihişt Şama paytext. Her çende heta niha yek alî nebûye ku wê serokê Sûriyê, Serokê Demkî yê Sûriyê Ehmed Şera di civînê de beşdar be yan na heta niha ev mijar yekalî nebûye lê ew bi xwe civîn derbarê tevlîbûna hêzên Hesedê ne civîneke serbazî ye derbarê tevlîbûna Hesedê ji bo nav artêşa Sûriyê ye. Bi rayedarên pile bilind yên serbazî re ev civîn niha birêve diçe. Lê derbarê civîna Mezlûm Ebdê bi Ehmed Şera re heta niha ev mijar yekalî nebûye, diyar nebûye. Bêguman em ê bimînin bişopînin û Tê texmînkirin ku îro jî rêkeftineke serbazî bê bê ragihandin. Dest xweş Vivian Fetah li Şama paytexta Sûriyeyê tu li gel me bûyî.